Navê min Diyar Yûsif e ji bajarê Qamişlo me. Temenê min ez 24 salî me. Ji xwe ji 2018 de teqrîben dest bi vî karî kir. Bêjin ez 18 salî bûm jî wî çaxî yanî tu bêj teqrîben 9 salê me 8 salê me ez karê risim û xat dikim. Taban hîwayet bû. Yani ne şuxlê telîmê. Şuxlê telîmê ba mero digê mistewakê astekê mero disekine. Na ê min hîwayet bû. Yani ji tiştekî min tiştek bêtir pêş dixist. Bêjin destpêkê min fehm dirisiman. Salek, du sal, sê sal min mesela kêfa min ji xet erebî dihat. Xet erebî ji wîrasî xeta bavê min xweşik bû. Min karim bêjim piştî wêna yanî yanî her tu bêj her salek du sal tiştekî neh min dixwest ez pêşkevim tê yanî piştî xet erebî çi bû min ser deq xwe elimat çilo bişewitînim. Taw bismar mesela min dît ku xerîb fikra wê ser înternetê min dît. Rabû tiştekî kêm jî heyî tiştê kêm çawa yî bajarê me dike kêm bim kêfa min jêr dihat no ez çêkim mesela mirov mumeyez derdikeve tê de. Em ala Kurdistanê çêkir xerita Kurdistanê bi taw bismar. Em suretkî general çêkir bi taw bismar. Bêjin taban suretê wek tu bêj taw bismar şixulê dikarim mesela di 10 roja jî dixelasim dikarim bêrim di mehekê jî dixelasim gor valabûna xwe. Taban ev tiştê wilo ana kesin tên dixwazin taw bismar اولا بهاي jî û ثانيا وقتê min dixwe fe ana misekinandî rastî. Lewhatê fehm mesela em bêjin du roja mesela ez talebiya kesekî dimînim ku ez xelas dikim nefs şî şewat. Taban axir çî got ser bellorê min neqişand. Yani şuxlê dis neqişan ewel derbû jî bes no baş derket. Suretê birakê xwe min çêkir li Almanyayê. Xet erebî ji xwe xet erebî em bêjin teqrîben 6 salê me ez xet tînim. Wan ne karê bes domnî em bêjin domnî mehela min de em dikin. Em derdikevin ser dîwara em em dirisimînin. Dîwarin tê mesela ji bo hecên em çêdikin em ana fikrenî de hen demê pêş de em derkevin bajara wek mubadir ez ê derkevim em birisimînim jî. Teqrîben wek min got 9 salê min 8 salê min vî karî de ez salek min çênebûyî taban mirsiman. Ji xwe karê risim jî di Rojava de gelek bûye û kesên jî hatî jî derbasî bajar bûne û û baş e jî ji bajarê me wek me bêj. Berî fetrakê taban em bêjin vê jî me bêjin. Ez derdiketim mesela her bajarekî ez û hevalek xwe bûn me navê bajar bi Kurdî dadinî. Navê bajar bi Kurdî dadinî. Çi bû hedefa me? Ji bo ku kesê wî bajarî jî rabe ew jî dîwarê mesela bajarê xwe xweşik bike. Ev yanî ev karên din jî em bêjin rojê pêş demê derkevin hîn jî. Bes wekî din mearid pêşengeh em bêjin çê dibin li navenda Mihemed Şêxo xweş in. Yanî em bêjin astê wa jî bilind e yani xort in. Her tişt teqrîben dikar bêjin mehelê çê dikim. Carna tiştên min teng tên mesela em bêjin dibe dereng êvar ez kehreba min qut bibim mesela ez radim mehela xwe digirim ez racim wê lewha xwe mesela ez dirim malê. Mala min jî li pişt Mersemê. Ez dirim malê ez malê dikemilînim. Bikun talabîk mistecil e pêşengehek mesela du roj ma havne jêr ahûlo. Yani bes ekter çi ye ez Mersemê çê dikim. Xwedê zehmetî destpêka wê na hebûn yani em bêjin ew çi bi mero dest pê bike çi bi mero dest pê bike ekîd zû zû mero dernakeve. Yani îro ez te dibêjim tiştê di mehela min de teba 9 salan 8 salan. Yani ekîd anan bêjin di sala ewil di sala de mero çi aciz dibû. Wek îro kêfa tiştekî bê û bi ter dernekeve mesela. Ahûlo bû ev. Misal wek dibêje ew zehmetbûnê anê nemane. Zehmetbûn çi em derdikevin mesela dîwarekî resim dikin, tiştekî resim dikin. Zehmetbûna wê ew rok mesela. Ew ev tiştê.